Niha nenavendî pir tê nîqaşkirin. Nenavendî pir dibe cihê gengeşeyê, cihê danûstandinan. Nenavendî çi ye ya ku vê gavê tê xwestin? Niha berî çend rojan nûçeyek belav bû got nenavendiya îdarî. Nenavendiya îdarî ew e ku saziyên xizmetê û saziyên xwecihî ên li herêmekê. Mînak em bêjin li Bakur û Rojhilatê Sûrî eger sîstema nenavendiya îdarî çêbibe wê demê saziyên wê yên xizmetê wekî şaredarî ne, wekî yên kar û baran wê bi rêvebirinê wê vana bi rengekî nenavendî bin yanî wê girêdayî xelkên vê deverê bin. Nenavendiya siyasî çi ye? Ew e ku heta kar û barên eger wîlayet be yan jî herêm be, iqlîm be eger em bêjin, bi tena serê xwe xwe bi rêve bibe, di hindek beşan tenê girêdayî navendê bin, yanî girêdayî Şamê bin. Wekî em bêjin dergehên sînorî ne, wekî artêş e, him jî balafirxane ne. Evana dibin cih serweriyê, yanî vana gerek bi Şamê ve girêdayî bin û him jî para van deveran tê de hebin. Lê di xaleke din de mînak niha parlamentoya Sûrî çêbibe, divê parlamentoyê her herêmekê hebe, parlamentoyên xwecihî ku him nûnerên wan dê Şamê de hebe, him jî parlamentoyên wan ên ê herêmê bi xwe hebe. Ev jî yer dibêjin xwecihiyên demokratîk, yanî xelkên bi vê vê deverê bi xwe îdara xwe dikin. Dîsa di warê ewlekariya hundirîn de wê ev herêm bi xwe îdara xwe bike, herêma xwe biparêze û endamên ewlekariyê jî wê ji herêmê bi xwe bin. Yanî eger nenavendiya siyasî li Sûriyê têkeve pratîkê de wê her herêmek bi vî awayî were birêvebirin. Niha hûn ê bipirsin, Rêveberiya Xweser nenavendiya îdarî dixwaze yan nenavendiya siyasî dixwaze? Bi gotina Rêveberiya Xweser û li gor daxuyaniya wê ew her du nenavendiya dixwaze. Him a siyasî dixwaze û him jî ya îdarî dixwaze. Ji ber ew dibêje gerek xelkên vê deverê xwe bi rêve bibin û him jî xelkên vê deverê çarenûs û qedera xwe diyar bikin û him xwe biparêzin û him jî gotina wan di Şamê de hebe. Yanî bi vî şeklî Rêveberiya Xweser vê sîstemê pêşniyar dike ku Şamê nikare bi tena serê xwe hemû biryaran di derheqê tevahiya deverên Sûriyê de bide. Niha parêzgeh di nîqaşê de ne, wek muhafeze ew jî niha nenavendiyê dixwazin, me niha behsa Reqayê kir, Dêrezor jî heman tiştî dixwaze, Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî deverên din wekî Hesekê, wekî Qamişlo, wekî bajarên din ew jî nenavendiyê dixwazin. Bi vî şeklî dixwazin nenavendiyek li tevahî Sûriyê çêbibe. Ev rastiya wê ye, ev gotina wê ye. Îcar nenavendiya siyasî şeklê wê hene. Hindek dibêjin wîlayat in, wîlayet, hindek dibêjin herêm yanî iqlîm, hin jî dibêjin federalîzm. Yanî ev jî şeklê nenavendiyê ye û bi vî awayî ev mijar niha di gotûbêjê de ne û di danûstandinan de ne û li gor komîteyên danûstandinê di navbera vê herêmê û Şamê de hatine avakirin dê biryara dawiyê derkeve.